gelê Bakur Rojhilatê Sûrî bi taybetî jî hêzên parastinê saleke dijwar li pê xwe hiştin. Li dijî êrişên bênavber ên dewleta Tirk a dagirker, helwesta birûmet a gelên herêmê û çalakiyên bersivdayînê di asteke bilind de pêk hatin. Bi qasî dijwariya êrişan, têkoşîn, berxwedan û asta çalakiyên Qesedê jî bilind bû û rojeveke girîng da ava kirin. Êrişa berfireh a li dijî zindana Sînaa. Hêzên Sûriyayê Demokratîk di sala 2022 de li tevahiya herêmên Bakur Rojhilatê Sûriyê têkoşîneke dijwar li dijî terora Daişê dameşandin. Em wextî vê têkoşînê destekdayîna dewleta Tirk a ji çeteyên Daişê re birêya êriş û hedefgirtina fermandar û şervanên ku di şerê li dijî Daişê de çalak bûn rûda. Di van êrişan de hejmarek ji fermandar û şervanên Qesedê tevlî karwanên şehîdan bûn. Dewleta Tirk mîna her carê vê carê jî biriya serçeteyên Daişê û endamên wê ku li herêmên dagirkirî bi serbestî tev digerin, xwest ewlekarî û aramiya herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê bigire hedef û têk bibe. Ji lewra di serê salê de ango di bîstê meha çilleya 2022 de bi hevkariya çeteyên artêşa niştimanî û serçeteyên li herêmên dagirkirî ji bo jinûva zindîkirina terora Daişê li hemberî zîndana Sînaa ya Hesekê ku mezintirîn zindan e û bi hezaran çeteyên Daişê têde girtîne êrişeke berfireh pêk anî. Ji xwe armanca sereke ya dewleta Tirk ew bû ku çeteyan ji zindanê bide revandin û careke din xîlafeta Daişê ragihîne. Li hemberî vê plan û êrişê di serî de gelên Bakur û Rojhilatê Sûriyê hêzên Qesedê dibin navê pêngava Gurzê Gelan de pêşiya revandina çeteyan girte û planên dagirkeriya Tirk vala derxistin. Careke din ev rastî derkete holê ku Daeş ji herêmên niha dibin dagirkeriya dewleta Tirk de ne têne xwordînekirin û serçeteyên wan di van herêman de bicîbûne. Lê bi rûxmê vê plana xeter û berfireh, hêzên Sûriyayê Demokratîk Qesedê û hêzên ewlekariya hundirîn karîbûn girtîgeha Sînaa di demeke kin de dorpêş bikin û vê plana dewleta Tirk têk bibin. Ev şer hefteyekê bi dijwarî dewam kir. Di vê êrişê de 121 şervanên Qesedê û karmendên zindanê gihîştin asta şehadetê. 3500 girtiyên rêxistina terorîst a Daişê ku hewldan ji girtîgehê birevin bi komî hatin girtin û li wir neçar man ku teslîm bibin û avahiya ku têde veşartî bûn kete bin kontrola Qesedê da. Li hemberî van êrîşan careke din gelê Bakur û Rojhilatê Sûriyê bi hemû pêkhateyên xwe û bi stratejiya şerê gelê şoreşkerî li kêleka şervanên Qesedê ev plan pûç kirin û vîna xwe ya berxwedan û rûmetê dan nîşandan. Çalakiyên li dijî şaneyên Daişê. Piştî êrişa li ser zindana Sînaa ya Hesekê, hêzên Sûriyayê Demokratîk li rex hêzên ewlekariya hundirîn gelekî operasyonên paqijkirinê li dijî şaneyên Daişê li Hesekê, Reqqa û Dêra Zorê pêk anîn. Di van operasyonan de gelek çete û şaneyên Daişê ku xwe ji bo êrişkirina ser van bajaran amade kiribûn, hatin bêbandorkirin û girtin. Di nava vê salê de 113 operasyon li dijî şaneyên Daişê pêk hatin. Li Hesekê û gundewarên wê 43 operasyon, di nav de 8 operasyon derdora kampa Holê. Li Dêra Zorê 53 operasyon, li Reqqa û gundewarên wê 13 operasyon, yek ji wan operasyonan li tabqayê pêk hat. Li bajarê Minbicê jî yek operasyon pêk hat. Hejmara şaneyên Daişê yên ku di van operasyonan de hatin girtin di 167 terorîst bûn.
Hejmara kuştiyên Daişê yên di pêngava Gurzê Gelan de û di tevahiya van operasyonan de 387 terorîst hatin kuştin ku ji wana 375 terorîst ji derve di pevçûnên bihêzên me re û 12 terorîstên din jî di çarçoveya operasyonên cuda de ji derve ve êriş birin ser girtîgeha Sînaa bi temamî hatin kuştin. Hejmara operasyonên terorî yên Daişê di nava vê salê de weke êrişên xwekujî, teqemenî, tehdîdkirina sivîlan bigiştî 176 operasyon. Konferansa YPJ Di sala 2022 de yekîneyên parastina jin YPJ konferansa xwe ya asayî li darxist. Di dîroka 3 Nîsanê û 1 Gulanê de bi dirûjmeya YPJ Hêza Misûgeriya Azadiya Jinê, parastina axê û têkbirina dagirkeriyê ye konferansa YPJ pêk hat. Fermandariya giştî ya YPJ di daxuyaniya xwe ya di derbarê konferansê de balkişan dibû servan xalan. Îro em di navenda şerê cîhanê yê sêmîn de cihê xwe digirin û weke hêzeke diyarker rol dileyzin. Ji bo em karibin herêma xwe ji dagirkeriyê biparêzin û statuya rêveberiya xweser a Bakur Rojhilatê Sûriyê li seranserî cîhanê bênazkirin, her wiha ji bo em yekbûneke xurt bi tevahî jinên rojhilata navîn û cîhanê re ava bikin, pêdiviya me bi xweparastinê heye. Ev jî ancak bi stratejiya şerê gelê şoreşkerî pêkan bibe. Bi feraseteke rast a parastinê em dikarin her cure polîtikayên qirkirin, şiddet, destdirêjî û dagirkeriyê têk bibin. Pêngava duyemîn a ewlehî û mirovahiyê. Li hemberî tevgerîna zêde ya çeteyên Daişê di kampa Holê de û metirsiya avakirina nifşekî nû ku ji hestên mirovî bêpar, qesede û hêzên asayişê dest bi operasyoneke nû kirin. Di demeke ku piştgiriya dewleta Tirk a dagirker bi hewldana revandina malbatan ji kampê ber bi herêmên dagirkirî mîna Serê Kaniyê û Til Ebyedê, hêzên ewlekariya hundirîn bi alîkariya Hêzên Sûriya Demokratîk û hevpeymana navdewletî di 25 Tebaxê de dibin navê pêngava duyemîn ya ewlehî û mirovahiyê de li dijî şaneyên Daişê yên di kampa Holê de pêngavek dan dest pê kirin. Di vê pêngavê de plana xeternak a çeteyan hate vala derxistin. Di heman demê de jî gelek navend û tunelên ku ji xwe re weke cihên şerîetê ji bo belavkirina fikrên xwe bi kar tanîn ji holê hatin rakirin. Di vê operasyonê de yekîneyên parastina jin YPJ jî roleke girîng leyîst û karîbû du jinên Êzîdî ku di destê çeteyên Daişê de dêlgirtîbûn rizgar bikin. Laliyekî dinê jî 4 jinên ku rastî gelek eşkenceyan hatibûn hatin rizgar kirin. Di vê operasyonê de gelek çek û cebilxaneyên ku çeteyan li dijî niştecihên kampê bi kar danîn hatin desteserkirin. Di heman demê de 226 çete ku ji wana 36 jin bûn hatin girtin. 25 tunel jî hatin roxandin. Di vê pêngavê de di encama pevçûnekê de du şervanên Qesedê jî gihîştin asta şehadetê. Şaneyên Daişê ji her gef û êrişeke dewleta Tirk ji xwe re derfet dibîne ku bêhtir di herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê de çalak bibe û êrişan pêk bîne. Lê mixabin ku bêdengiya qada navdewletî û cîhanî tevî bangewaziya rêveberiya xweser ji bo derxistina van malbatan û dadgehkirina çeteyên Daişê, lê ev bêdengî rê dide ku xeterî li ser herêmê zêdetir bibin û dewleta Tirk tevî çeteyên Daişê bi her cureyê êrişê herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê bike. Vekirina qada ezmanî. Li Sûriyê her diçe qeyran mezintir dibe û ti asoyên çareseriyê xuya nabin. Gelek welatên cîhanî, herêmî û cîran di alozkirina vê qeyranê de xwedî rolên mezinin. Yek ji van welatan jî Tirkiye ye ku serkêşê wê destlatariya AKP MHP ye. Bi destpêkirina şerê Ukrayna re
دولتا ترک آکو لسری دا قریزا آبوری بگلک قریزین جواکی را روبرو مابو هول دا کو جنا کوکین روسیا ناتو سودور بگره. جبروی او ناکوکی جبو خوامینا نفسه که گرته دست او کت ناوا لوو تفگره دا. خواست تکلیه که دو آلی دنابر هر دو آلیان دا آوا بکه و او یک جبو خواه وکه درفته که جبو ایرش کرنا سر هریما باکور روجلات سوریه دید. بمجلبونا جیهان بشر روسیا اوکراین را اردوغان هرچو گفین ایریشه لروجاوا و باکور روجلات سوریه خوار. دوی پیواجوی ده اردوغان پرسکریکا کرد درخست لودکیا جیهانه. دجواتا گشتی یا نتوین یک بوی ده راگهاند کو اوی لسر نخشه سوریه جعفرین حتی بدیری که بکوراهی 30 کیلومتریان سروریا خواه آوا بکه و جبو خواه هریمکه به اوله چه بکه. آنگو آرمانج اوکو دسری دا کردان تواهی گل هریم تصفیه بکن و لشونا وان مالباتین چت دیان بجی بکن. بویرنگی جیهان ره راگهاند کو جسدی ست دخوازه قرکرنا چاندی و اتنیکی پیش بخه. اردوغان جبو داگر کرنا روجاوا و گشتی سوری تیکوشیا، چو لودکیا تهرانه، چو سوچیه، چو جوینا بلند آناتویه. دوان جوینان ده هر تشت لبرانبری داگر کرنا هریما باکو روجلات سوریه خسته بازاره. بالافرین خویم بچک و بیمروف خسته مریته ده و به اری کرنه که ناو دولتی گلک ولات پاریز و پیشنگین شورشا گلان آنوزی تیرمه هدف گرد. بویرنگی چرایا کسک آب کارانینا قادا عزمانی جبو دولتا ترک هاته پیخستن. فرماندارین مینا دلار عفرین مزگین کوبانی جیان تولهلدان روش خابور روجهات قراقوچان کوچر و باتمان برخودان کوبانی او فرماندار دجوار محی الدین و دلسوز او پیشنگ تفگرا پارتیا جیانا آزاد پژاک ریزان جاوید دوان ایریشین هوایی ده تاوی کاروانین شهیدان بون. پینگاوا سونده بگومان هر ایریشک کج آلی دولتا ترک آدالگر کر و پیک دهات نه ایریشک جریزه بو. سازی استخبارات دولتا ترک میت که نکاری به تا آوایی انجامین که تی خواستم بگره بره و ریبازین نه اخلاقی که تواهی نرخین جواکی بین پیدکه پیلک سی خوریه دا آوا کرن. او ایریش بریا هن کسین ایخانتکار و دهات خوردینه کرن. جه و ناوی پیشنگین شورشه ددان دولتا ترک و بویرنگی دهاتن هدف گرتن. جخوا دولتا ترک پشتی که همو هولن خوین تکبرنا ایراده و باوریا گل هریمه هر وها جبر کدید نکاره تجربه باکور و روجلات سوریه تک ببه سری لریبازه کنو یا ایریشاندان. او ریباز جی بریا هن کسین که شرف عرض و ولات خواه بچن قروشان فروتبون دانمشاندن. لیبل هیزین سوریه دموکراتیک مینا هر جاره سوزین کدابون بیگانین. لسر ویبینگه لسیزی تیرمه ده پینگا و سونده لدیجی سیخور و اندامین میتا ترک دان دست بکرن. ده همان دمه ده قصده جبو طولا شهید شورش بیدنگ نما و حساب جدجمن فاشیست خواست گو ده انجام وی حساب خواستنه ده به دهان چالاکی بیگانین. به سدان شبکه سیخوری و بازرگانی ماده هشبرشی تکبره. اپراسیونا سونده هر سکه مزن دگل هرم ده دا آوا کرن و ده سری ده مالبات شهیدان تواهی پیکاته خودی لأپراسیونا قصده یا سونده درکتن. هیزن رزگاری عفرینه هرعه. دولتا ترک آفاشیست پشتی داگر کرنا عفرینه و کوشبر کرنا گلی وی ایریشن خواه لدجی گل و شروانین وی نراوستان. به همو جوره چک ایریشن خوین هووانه بردوام کر. جگوهرتنا دموگرافیک حتی ببرینا داران رواندنا سیویلان دستریجیان لسر جنان و قتل کرنا بی سروبر قتل جیانه پیکتینه. لهمبری وان کریارین هووانه هلبت هیزن رزگاری عفرینه که سوزا طول هلدانا شهیدان دابو سر ملی خواه بیدنگ نما. یک ایریشا دولتا ترک و چتین وی بی برسو نهشت. هیزن رزگاری عفرین هره 68 چالاکی لدار خست.
Divan çalakiyan de 19 polîsên pispor ên dewleta Tirk û 72 leşkerên artêşa Tirk a dagirker hatin kuştin. Her wiha 16 polîs û 67 leşker jî birîndar bûn. 36 çeteyên girîdayê dewleta Tirk hatin kuştin û 53 ciwan birîndar bûn. Di vê salê de 19 şervanên Herêyê yên ku bi lihengiyeke mezin şer kirin gihiştin asta şehadetê. Operasyona hewayî ya 19 mijdarê. Bi nêzbûna hilbijartinê re û piştî têkçûn û qrîza aborî, dewleta Tirk ji bo veguhertina pozisyona raya hundir serî li Herêyê da. Piştî civîna Sûçiyê ku di pêncî tebaxê de di navbera Erdogan reîsî û Putin de hate li darxistin, êrişên xwe yên biriya balafirên keşfê zêde kire. Di heman demê de jî El Nusra ji Îdlibê kişanda Efrînê. Hewl da ku çeteyên artêşa niştimanî li Efrînê bixebin kontrola xwe de. Bi vê yekê re jî di 13 meha mijdarê de bajarê Stenbolê bû şahidê bûyera teqîneke terorîstî li cadeya İstiklalê û di encamê de welatiyên sivîl bûne qurbanî. Di heman demê de û bi awayekî lez û bez partiyên AKP û MHP yekîneyên parastina gel YPG û Qesede sûçdar kirin. Bi vî rengî senaryo û leystokeke nû hûnandin. Bi vê yekê re jî weke hincet û ji bo ku dewleta Tirk xwe ji qrîza hundir rizgar bike, her wiha li gorî lihevkirina di civîna Sûçî de di 19 mijdarê de bi navê Pençe Şûr dest bi operasyoneke hewayî kir. Di encama van êrîşan de li bajarê Dêrikê li gundê Teqil Beqil komkujiyeke mezin pêk hat. Artêşa Tirk a dagirker careke din gel kire hedef û di encama êrişa balafirên şer de 11 welatî şehîd bûn, 6 welatî jî birîndar bûn. Ji Dêrikê heta bi Qamişlo, Hol, Dêrazor, Kobanê heta bi Şehba hemû bajarên Bakur û Rojhilatê Sûriyê rastî êrişeke dijwar hat. Yekem car bû ku êrişeke bi vî awayî berfireh û di ew qasî kurahiya Herêmê de pêk tê. Bi taybetî jî cihên xizmetguzarî û bi nesaziya her bajarî hate hedef girtin. Dewleta Tirk a dagirker bi van êrişên xwe yên hewayî hewl da ku derbeke giran li hêzên parastinê bide û pêleke din a koçberiyê ava bike, da ku di nava çend saetan de an jî di nava çend rojan de encama ku dixwaze bigire. Lê careke din jî bi îradeya gelên Herêmê û bi bîr û baweriya bi stratejiya şerê gelê şoreşkerî ev plan têk çû. Di sala 2022 de hêjmara êrîş û binpêkirinên dewleta Tirk a dagirker û qirker derkete 17,596 êrîş. Hêjmara topên ku ji aliyê dagirkeriyê ve hatin avêtin 17,433 topên di navbera obîs, tank û hewanan de bû. Hêjmara lêdanên balafirên bê mirov 120 car, ciwan 5 bi balafirên bê mirov ên xwe kujî bû. Hêjmara êrişên ezmanî 43 êrîş. Hêjmara birîndarên sivîl 263 sivîl ji nava wan 59 zarok 44 jin. Hêjmara şehîdên sivîl 59 sivîl di nava wan da 12 zarok û 5 jin. Li hemberî van êrîş û binpêkirinan di çarçoveya parastina rewa de bi dehan çalakiyên tolhildan û bersivdayînê yên Qesede, YPJ, YPG û Herêyê pêk hatin. Di têkoşîna rewa ya Qesedê de asteke xurt a berxwedan û çalakiyan derkete holê. Li ser vê bingehê 386 şervanên Qesedê bi fedekariyeke mezin li ber planên dewleta Tirk a dagirker û çeteyên Daişê bûne mertal û gihîştin asta şehadetê. Operasyona hewayî ya dewleta Tirk a dagirker heya roja îro jî didome. Li gel vê jî bingeha operasyona bejayî tê amadekirin. Bi giştî sala 2022 saleke dijwar a êrîş, qirkirin û hewildana dagirkirineke nû bû. Di encama van êrişên dijwar de bi sedan welatî û pêşengên şoreşê şehîd bûn. Di rojên dawî yên salê de jî şaneyeke çeteyên Daişê hewl da ku êrişî zindana çeteyan a bajarê Reqayê bike.
Ev yek careke din hevkariya dewleta Tirk a faşîst û çeteyên wê Daişê raxiste berçavan. Ji serê salê heya dawiya wê hem wextî êrişên xwe bênaber berdewam kirin. Di rojên dawî yên salê de bi armanca paqijkirina herêmê ji şaneyên Daişê yên ku Sûd ji êrişên dewleta Tirk a dagirker digirtin û amedekariya komkujiyeke nû dikirin, Hêzên Sûriyayê Demokratîk Qesedê dest bi operasyona Brûska Cizîrê kir. Ev yek jî nîşan dide ku li hemberî van êrişan ne hêzên parastinê û ne jî gelê herêmê bêbersiv namîne.